Rojnameya Financial Times ya Engilizî di raporteke de eşkere kir ku Rûsya di Kongre Suçî de hewl dida rêgeçareyeke guncav bibîne ji bo çareserkirina kriz û kêşeyên navxweyî yên Sûriyê. Lê û ji ber guhartina bardoxa Sûriyê di çend rojên borî de astengî ji bo hewla Rûsya durust bûn. Rojnameya Financial Times ya Engilizî di raporta xwe de ku îro yekê maha di duwa sala 2018 belav wa ragihandi. Piştî ku Rûsya bihêzkarî rejîma Sûriyê li ser desthilatê bihêle, niha hewl dide bi lezgînî kêşeyên navxweyên Sûriya çareser bike. Lewma biryar da ku komîteke pêk bîne ji bo nivîsandina destûrê nû yê Sûriyê. Vasilay Kosnîtov, akademî û şehreza li peywendiyên Îslam û Ereb de, ji bo rojnameya Financial Times ya Engilîzî ragihandi. Rûsya şaş bû dema gotin ku li gel nemana grûpên tîrorîstî li Sûriyê pêwîstî bihêz namîne. Û ew şehreza di wê baweriyê de ye ku Rûsya di wê metirsiyê de ye Sûriya bibe Efxanistana duwê ji bo Rûsya. Her di raporta rojnameya Financial Times ya Amerîkî de hatiye. Ku rast e Beşar el-Esed, serokê rejîma Sûriyê, bi alîkariya Rûsyê li ser desthilatê maye, lê baweriya wî bi kesayetî û hêza wî nîne. Û dema ku xwîn li Sûriyê tê rijandin, welatên Ewropî Rûsya berpirsyar dizanin. Lewma Rûsya dixwaze bi zûtirîn dem, dawî bi şerê navxweyê Sûriyê bibîne.